Kurdên bê nasname, nasnameyekin ji êş û trajediyayeke 53 salî re di pêncê cotmeha 1962 wan de serjimêriyeke awarte li Rojavayê Kurdistanê û bi taybetî li Cizîra Binxetê bi biryareke deselatdarên Sûriya yên wê demê bi rê ve çû. Kêm kesan di wê demê de zanîbûn ku di wan çend demjimêrên roja pêncê cotmeha berî 53 salan wê destpêka stemkariyeke din be li ser gelê Kurd ku navê zindiyên mirî li 500 hezar welatiyên Kurd li parçeyê herî biçûk ê Kurdistanê bê kirin. Ez bi xwe Mektûm el-Qeyd im. Gelek zebr û zordarî min dît. Gelek nexweşî û astengî min dîtin. Lê tevlî wilo tevlî vê yekê jî şoreşek di dilê min de afirand. Hiştî ku ez xwe bibînim ji ber ku ez Kurd im, ji ber ku ez welatparêz im, ji ber ku ez miletek sax û azad im divabe ez berxwedanekî li dar xim û şoreşekî li dar xim. Li hember vê rejîma karbidest û xweser. Di Nîsana 2011 de piştî destpêkirina xwepêşandanên girseyî li seranserê Sûriya û Rojavayê Kurdistanê de, Beşar Esedê Serokê Sûriya dît ku beşek ji welatiyên welatê wî ji sala 1962 wan de bê nasname ne û hikûmet jî daxwaza niştimanperwerî û welatparêziyê li wan dike. Biryar da ku nasnameya erebî ya Sûriya bi Kurdên bê nasname ve bê dayîn. Lê ew biryar bi temamî nehate bicihkirin. Di paş em bêjin lawazbûna desthilata rejîma Sûriyeyê û ragihandina rêveberiyeke xweser Kurdî ji aliyê em bêjin PYD û hevalbendê wê li Rojavayê Kurdistanê hîn jî ew bandor yan jî hîn jî rola nasnamê yan ew kesê bê nasname li Rojava heye. Çimkî wek me got anî ziman ew nasname tê naskirin bi tenê li aliyê rejîmê. Hejmareke mezin bi tenê ji Kurdan baca vê biryarê dan û êdî navê welatî yan jî bi erebî muwatin li wan nehate kirin. Li welatê xwe bûn biyanî û bi zimanê deselatdarên Sûriya navê ecnebî û mektûm el qeyd li wan hate kirin. Ev jî ne bi tenê navek bû, lê belê jiyaneke bê nasname bû ku bandora xwe li tevahiya jiyana gelê Kurd li Sûriyeyê kir. Karê hena berdewam bû, xelkê Kurd ji hemû tiştî bêbehr man, ji xwendina bilind, ji destkeftina şehada, ji kara heta çûna otêla jî li ser we qedexe bû, divabû mexfera şertayê Sûrî agahdar bin. Yanî ew neçariya ku çêbû Kurd, Kurdê bê nasname yanî weke kesine biyanî ser wa xaka bav û kalê xwe û gelekî tesîrî li we kir. Jiyana her kurdekî bê nasname dibe mijareke herî dewlemend ya romaneke wêjeyî yan jî filmekî sînemayî. Lê heya niha ew trajedya didome û ne bi tenê pirsgirêka wan nayê çareserkirin, lê ne romanek û ne jî filmek li ser kurdên bê nasname hatiye çêkirin û heya niha jî navê ecnebî û mektûm el qeyd li wan tê kirin. Mihemed Beşar, Rûdaw.